Ji bo şofêran dibêjim, ji bo kesên ku otomobîlan dajon dibêjim, ji ber ku rê zêde ne baş in, haya we ji ajotinê hebe. Du tişt pir girîng in. Du tişt. Li min guhdarî bikin gelekî girîng e temaşevanê nêja. Ne tenê şofêrên me yên ku li Rojavayê Kurdistanê dibin, yên vê derê jî meselen. Hem makînê dajo, hem otomobîlê dajo, hem destê wî li ser dîreksiyon e, hem jî bi telefonê dilîze. Çawa dibe? Yanî ev li welatekî din be, hem otomobîlê bajo, hem çat bike bi telefonê, yekser şehadê jê distînin, dişînin, hûn zanin li Almanyayê çi dikin? Îdîotin test jê re çêdikin. Yanî testa ehmaqê jê re çêdikin. Hesab bikin. Şehadê jê distînin, êdî çend salan, çar salan, pênc salan nabe otomobîlê bajo. Piranî ev qezayên trafîkê ku çêdibin ji ber ne bala wan ne li ser rê ye, bi telefonê dilîzin, bi telefonê diaxivin, sur'et dajon, evana hemû dibin sebebên van qezayên trafîkê. Hêvî dikim we li me guhdarî kiribe û careke din dema ku hûn li otomobîlê siwar bûn we otomobîl ajot telefonê deynin. Tiştekî weke hîtfon têxin guhê xwe û xelas. Sur'etê jî kêm bikin.